ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ربنا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة مع الصلاة. Bismillahirrahmanirrahim. Hinek em ê behsa şehadeta heyat û şehadeta Muhammed Seîd kin. Muhammed Seîd ji xwe mekteb li Hezexê xwend. Ew di sê hevalê xwe bûn û û xortekî zehf hareketlî bû, çalişqan bû, teqwalî bû. Em mane li wê dê, ez neçûme mala ewilî, em mane li wê dêrê hingî hesret me geçirmîş kir û em ştexilîn û heta saet dozdehê şevê wan heta tê bîra min Heme Seîd wana rabû paşîv xwarin got em ê roja sinet kir. Yanî sibhî ya pêşem bû ez dibêjim ya duşem ya roja pêşemê bû. Me me paşîv jî xwar û Em em heta êdî em paşîv ya min paşîv xwar êdî Seyid Xelef û Nisadîn min re hatin ez danîme malê û sibhî Heme Seîd jî çê qista hinek xizmetê wî hene çê xizmetê xwe pê dike qista ya tê berge û xilêva dike çê wê de malum hingî berf zehf bû heqeten berfeke zêde hebû. Wextê di vegerê de di vegerê de di hevalê wî ew çine mala Hacî Ekrem ew tenê tê tê nêzîkî malê hingî pisût ber berdanî bûn û pisû wextê îlk tavêjnê de maluma nêzîkî wa bû bi roj jî bû dor esrê wa bû dibêjin qey wî şehîd kirin. Yanî wî şehîd kirin îlkê tabte ji xwe şehîd çi nebû belkî qan qeybî malma hinkî dewlet zû pê ve nehatin wî rahiştine birine birine xistexanê xistexanê de şehîd bû û wî şeklî wî anîne gund. Heme Seîd tê di orta jî li Îdilê xwend yanî beriya lîsayê jî orta jî li wê de xilas kir. Dawa Îslamê nas kir û son derenca ehlaqê wî nexweş bû, jêhatî bû. Heta dihata gund carna li va de hineka got cuh dikirin ware çû dewara cuh dikirin dewara li ber cuhtê ware çû sohbet ji ware dikirin yanî dawa Îslamê ji ware digot. Digot ev yanî malum tê ev însanê dîtirê xirabe ê wilo. Evê ku însanan ji dîn derdixin baskiya zehf ser vê de hebû. Yanî heta gelek cara digotina dihatin digotina aîleyê me mesela digotina bavê me ne digot. Digot herin kurê xwe bikujin çima xelkê kuje çima li devê deriyê xelkê bê qet wî terka heval hevalê yanî hevalê xwe nekir û li mektebê jî wexta ku orta xilas kir kete lîse lîsa jî Anadolu lîsa li Diyarbekir qezanmiş kir ji xwe re. Yanî Diyarbekirê mekteba ya lîsa ya qenc derkete û dîsa got mekteba qenc ya ya şehadetê ez naçime ji hevalê xwe naxerim li Hezexê dewam kir heta ku mekteba xwe xilas kir Sala sonê de şehîd bû yanî ji deh salê. Dewam ciya min jî tewsiye dikir digot meyzên got law hema nekevne riyê tin riyê neqenc û baş û vêca wexta got hat wî digot ya dê got min rêka baş temîz ya qenc yan ya ya qenc min ji xwe re ti seçmiş kiriye ji vê rê çêtir nîne. Dewam li jiyanê de wexta dihat jî sohbet ji wan re digot ku rêya me rêya pêxembera ye û rêya eshabiya ye. Yanî ê got dîtin her kes jê re memnûn bû yanî kesekî negotî wila yanî ev însanekî halo yanî ehlaqê wî nexweş te şûn însana bi hinana Wilo însan hinek bênteng e ehlaqê wan ew tiştekî wilo nebû elhemdulillah yanî son derence heta heta şehîd jî bû dewamlî yanî dihate cem me wilo.